Bi hatina demsala zivistanê re rewşa koçberên Serêkanî, Efrîn, Girê Spî yên ku ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve ji cih û warên bûyîn rewşa wan zehmet dibe. Koçber dibêjin ji xwe saziyên peywendîdar, saziyên mafê mirovan yên navneteweyî ji bo wan tiştekî nakin û vê carê berê xwe didin rêveberiya xweser û daxwaza alîkarî û daxwaza pêwîstiyên jiyanê û bi taybet ya sotemeniyê dikin. Nûçeganê me Mihemed Badelî careke din ji bo şopandina rewşa koçberan a di vê zehmetiya serma û seqemê de ji me re raporek taybet amade kiriye. Em bi hev re li vê raporê temaşe bikin. سلامات خاله. يا اخوي والله العظيم وعجالنا مرضى ومرضى هاي قاعد تطيب علينا مي مي يا ستار. Ka binerin ev halê me ye. Zarokên me ji serma û heriya di nav konan de nexweş ketine. Em rezilî ne. Ma qey nikarin çareseriyekê ji me re bibînin? Ma ev çi jiyan e ku rê tune be em lê bimeşin? Bi Xwedê sermê em ji laş xistine. Mazot jî tune ye. Ji bo em germ bibin em xwe didin ber tirêjên rojê. Dema ku ew jî tune be em ji sermayê dilerizin. Bi van gotinan koçberên kampa Serêkaniyê êş û azarên xwe yên ji ber sermaya zivistanê û nepeydakirina mazotê û her wekî din radixînin ber çavan, dibêjin, Ne havîn li me havîn e, ne jî zivistan li me zivistan e. Çandirê ser konê me tev riziyan e, baran jî bê fedî derbasî hundirê konê me dibe. Hîn bela nekirine. Yanî dibên şeş, pênc şeş rojîn û mazot kêm didin. Têre me nake. Ez însanekî nexweş im. 24 saet ser min soba vê neketî vê nikanim. Mazot jî heta ka nedan me. Sar, sar. Ew dinya sar e, îro sar û pir. Me jî wek Ronahî TV ji pirs û daxwazên koçberan me berê xwe da Meclisa Kampa Serêkaniyê. Hevserokê Meclisa Kampê Ebdurezaq Mihemed diyar kir ku ev çar sal in çandirên konan nehatine guhertin. Temam wela ekîd berê me li zivistanê û zivistan em zanin sar û serma û baran e. Mersela a çadira va kampe ket sala pênca hîna çadir nehatin guherandin. Çandir riziyan e yanî exlebê milet çadir dilhop dike baran tê derbas bibin û gelek malbat me hene jî yanî serê wan û vê çadirê Ebdurrizaq li ser derengketina belavkirina mazotê jî li ser koçberan ev got. Em ê di nava heftiya bê de dest bi belavkirina mazotê li ser koçberên Serê Kaniyê bikin. Mazot sisiyê meha daha wê dest pê 12 wê dest pê bikin. Dereng neketiye li gorî. Xwedê bil adê ewliya meha 12 heya ewliya meha sisiya sê meha bela dike. Ev bû meştergo bû sala ketin sala pênca di kampê de. Sîstema wan ev e. Bi dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve bi qasî 350,000 kes ji cih û warên xwe koçber bûne. Ew jî li ser çar kampan ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatine bicîkirin. Îro jî ji ber şert û mercên jiyanên yên giran û paşguhkirina wan ji aliyên rêxistinên mirovî ve jiyaneke zehmet derbas dikin.